پارتیەکە ئەڵمانی بانگە حکوومەتە خۆ دکێ داکو سینووری خۆ بەرامبەری پەنابەران veke. دو ڕۆژە شەمیە پارتیا چەپیا ئەڵمانی di کۆنگرێکی گشتی de bêhteriya wan li ser vekirina hikûmeta Almanî ji sînûrê xwe re beramberî xelkên penaber deng dan. Herwiha di kongirê giştî yê partiya çap de ya ku li bajarê Leipzig de hate damezrandin, nûnerên partiyê deng li ser pêşîniyara desteya cîbcîkar derbarî siyaseta penaberiyê bi erênî dan. û ev kongir ji roja înê ve dest pê kir û taweke îro wê berdewam be. Derbarî daxuyaniya partiya çap de rojnameya Derşbîgel ya Almanî got ku hejmarek mezin ji 580 nûnerî bi erênî deng dan li ser pêşîniyara desteya cîbcîkar bê ku hejmara vê pêşîniyarê bi daxuya kirin. Wekû hate diyarkirin ku ev pêşîniyariya ku nûneran deng li ser wêyekê dan ku hikûmeta Almanî sînûrê xwe beramberî hemû penaberan yan kesên ji şer û pevçûnan reviyan veke. Herwiha di pêşîniyarê de hat ku rêyeka aram ji van kesan re pêk bîne, da ku bi aramî û azadî bigihin welatê Almanya. Ev yek hat piştî çend mehan ji danûstandinên partiya çap derbarî siyaseta penaberiyê de. Li aliyek din hin partiyên din daxwaziyê ji hikûmeta Almanî dikin da ku sînûrên xwe beramberî penaberan bi carekî re bigire û vegerandina penaberên ku niha li Almanya bicih bûne li welatê wan. Di nav wan de partiya opozisyonê û partiya Civaka Mesîhî û hin partiyên din hene. Li gorî raportên fermî yên hikûmeta Almanî ku ji destpêka sala 2015 ve bêhtir ji 1 milyon penaberî ku bêhteriya wan ji welatên her yek ji Sûriye û Iraq û Efganistanê ne li ser xaka Almanya bicih bûne. Birzanî Adnan Ark